Dr. Halis Yalikaya was born in Ahmet, also known as Diyarbakır. He graduated from Ankara University, Faculty of Medicine in 2004. He works as an internal medicine and medical oncology specialist at Diyarbakır Gazi Yaşargil Education Research Hospital. He is an Central Council member of the Turkish Medical Association. Dr. Halis Yalikaya, internal disaster and medical oncology specialist. He works as an internal medicine and internal medicine and medical oncology specialist at Diyarbakır. And he is also an editor board member of the Community and Physician magazine. He has been working as an activist for Turkish Medical Association for many years, and also he's in this situation in Ahmet and in our other Kurdish cities in Bakur. He's following and fighting in front of for the COVID-19. And Dr. Halis Yalikaya. Merhaba, Evar Baş. Merhaba. Ez geleki keyif başım. Thank you very much everybody. Levele ez peşkeşiya xwe bi Kurmancî bikim. Ez gelekî pir kêfxweş bûm ji ber vê hevdîtina ku me çêkir ji ber ku ji her çar peçên Kurdistanê me hanîn rû hevdû. Niha ez ê bi pêşkeşiyekê vê êvarê em ê li gel hev bin. Ez gelek spas dikim ji bo tora Kurd AKT'yê ji ber ku me bihanî cev hevdû. Rastî jî gelekî mijarekî girîng e ku em li serê diaxivin, ez ê jî li ser rewşa koronayê li herêma Bakurê Kurdistanê ji we re pêşkêşî bikim. Rastî jî li Tirkiye zimanê me qedexe ye, ji ber wî jî yani em dikaribûn vê pêşkêşiya hanekê me bi îngilîzî jî bikira lêbelê ji ber gel serman ji ber zimanê me qedexe bûne di her warî da dibe ku em xwedî li hemû hem kurmancî soranî û her wiha cûreyên nêkê ziman em xwedî lê derkevin ji ber ku ez jî di vê pêşkêşina bi zimanê kurmancî dikim, ez gelekî kêfxweşim. Niha plansaziya pêşkêşiya me ew e ku ka çima çêbû ev şewba koronayê û rewşa niha li herêma me çi ye herêma Bakurê Kurdistanê û dibe ku em çi bikin. Ez dixwazim di navbera demekî kin da viya pêşkêşî we bikim. Bi rastî jî niha hemû cîhan li ser vê mijarê diaxive lêbelê ev tiştekî ne sürprîzek ku derket holê her wiha ku tê dizanîn pergala kapîtalîzmê ev gelek demên dirêj li ser nîrgariyê tiştên ne baş dike, her wiha ji ber ku xwezayî talan dike û wek bajar wek penceşêrên belav dibin û her wiha mirov pir demên dirêj tên cem hevdû û bi hevdûra ciyê kalabalık da tên cem hevdû û xwezayî talan dikin. Ev hemû dibin sedem ew e ku ev şewba koronayê çê dibe her wiha wek ku tê zanîn berê jî di 2002 da SARS çêbûbû, SARS-CoV-1 bûbû sedem, her wiha 2012 da jî MERS derketbû holê, onha jî SARS-CoV-2 di do derketî û ev jî bûye sedema COVID-19 ku niha alem xwe pêva o gelekî girîng ye ku alemê hemû bandor li ser alemê hemû ye. Niha birêj Doktor Şiko jî hanîn ziman li cîhanê îro wek ku rêxistiniya yekîtiya cîhanê tenduristiya cîhanê hanîn ziman ya nêzîkî 11 milyon nêzîkî 12 milyon kes bandor li serê heye û ji wan jî nêzîkî em bêjin 55,000 kes jî mirîne. Ji wan hemû wek ku tê dizanîn deverên ku li herî zêde lê ye Amerîkayê lêbelê ciyên ku welatê me jî lê ye bandor li ser wan jî hemûya heye.
نها اویا ببورینن به ترکیه لیبله هر روز ایواره لترکیه روشا ترکیه کاد وی روزه دا چیه در تی هوله نها ترکیه نه تنه باکوری کردستانی لحمو ترکیه هزار دستو نه هزار کس نزدیکی دستو نه هزار کس به شعبه کتنه و جوانا جی 5300 کس مخابن لترکیه میرینه ev rewşekî bi rastî jî gelekî ne baş e ji ber ku di yazdê edarê da li Tirkiye yekem yan fermî derket holê lêbelê ji wê derê heta niha wekû hûn jî dibînin nêzîkî destû dê hezar kes bi vê nexweşiyê ketine û zwana jî 5300 kes niha mixabin mirine her wiha dixwazim viya jî bêjim heta niha نزدیکی 45 کس خبرکارین تندرستی جی دوانه دا 24 کسی می که بخو بجشکن د خطا هری یکمین دا دجی و نخوشیش بوی که شر دکن به نخوشیه کتنه و او جی مخابن جیان خوش دست دانه نه هم نخوشین تا چا بر روبرونه سارس کوف دو بری نها مروان نخوش ندخست لیبده یکم جاروه کتید زانین لچینه درکت حوله و ایدی مروان جی نخوش دخه نها درمانه که لدجی و نخوشینا مخابن نینه یعنی آنتی ویراله که جند که نخوشینه باش دکی لدجی نخوشینه نینه و هر وها پارزه ویجی نینه هر شخص خبات این کدوی واری دا تیم مشاندن جی نها بسرکتی نل سرینه براستی جی پارزه جی نینه و هر وها پاتوجنیته وی یعنی او هیزان ویا که مروفا نقش تخینه جی تیم نه هر شخص دوی واری دا جی هن نیکاش هبن جی به همو رنگ انکو ev نخوشین بردوام دکی و باندورا وی لسر جیانی همو بردوام دکی مخابن ولات مجید وی واری gelekî bandor girtiye. Nah strateji dibe kul dijî çi bibe bi rastî jî di zanistiyê de çend stratejî tên nîqaşkirin ji bana yek jî stratejiya çewsînê re yan di du jî bandora şewbê kêmkirine ya jî ji bo civak nexweşiyê derbas bike pêşîvekirina civakiye niha bana destpêka wê da gelek hatin nîqaşkirin mijara me bixwe nel serviyaya lêbelê civan stratejiya yek dibe ku bahata pejirandin niha hemû dewletan hin nîqaşkirin wek ku li Ingilistanê stratejiya yekem destpêkê da gotin em ê kar bînin lêbelê mixabin her dîtin ku nexweşîn çika zêde bûn اوان جی بخو استراتژیا خو گوهارتن نها لترکیه براستی ام دوی باوری دانه کو جبو کو جواک daha نخواش میکبه استراتژیک او ساحتی هجراندن هر چکاس او به فرمی بیا نویجنجی د کرداری دا د پراتیک اوان خدا اف استراتژی خاطی پجراندن او مخابن جبر وان سدمانه کو gelin me hejim به نخواشنیت کبن او هر واه هر روزانه جی ام گلی ما مخابن جبه نخوشیه دمرن جبه چیز بیاد بیجم براستی جبو ریگرتنا لبلابونا و نخوشینه نه لگوری پیوان انزانستی لگوری آبوری تفگریان نها بریز بهروز جی گوت و دولت ایران جی و گوت هر چکاس جبوی سدم جبر سدم آبوری هن ام بیجن ریگرتنا وان تشتان کو سست بو و هر وها دناف گل دا جی ابو سدم کو daha سست تبگرن جبر وان حمود تشتان جی daha yani nel gorizanistiye gori aboriye gori halin aboriye daha mukabele Türkiye tebgeri نها پیواژو جی زلال نهات مشاندن ترکیه نها جی مخابن نای مشاندن زلال نامشینن ترکیه یعنی ام چه که ام گلو چه آستیدانه لکیجان باجارو کی نخوش هنه گلکن وانا حمود دبی که به زلالی باتا پاروکرن جواکی را باتا پاروکرن مخابن ترکیه اف پیواژو همو زلال نهات مشاندن مخابن
Saziyên tenduristiyê ra têkilî nehat dayîn, rayedaran yan tîk têkilî bi saziyên tenduristiyê ra nekirin mixabin. Ji ber van hemû sedeman jî em bêjin pêşniyarên me wek Yekîtiya Bijîşkên Tirkiyê, wek sendîkayên tenduristiyê ji bo civakê, ji bo xebatkarên tenduristiyê ew pêşniyarên ku me kiribû ew vana tehebekî jî nehat cî û her wiha piştgirî nedan civakê. Bi rastî jî civak gelê me tê ku tê xîzan e hemû rayedar, hemû kes em bêjin bang dikirin ku li mala xwe bimînin, dernekevin derman, lêbelê ew ê debara xwe çawa bikirina evana nedigotin. Yani ji hemû niha ev em bêjin şerba koronayê hemû ciyanê bandora wî hebû û li hemû deran ew polîtîkayên civak piştgiriya civakê hebûn ji bo aboriya civakê ji bo ku gel debara xwe bike piştgirî didan gel mixabin li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê ev qet pir kêm bû, qet hema bêje nebû. Ji ber van hemû sedeman jî li Bakurê Kurdistanê rewş her diçe xetere dibe mixabin. Wek ku di hêlên fermî da jî em bêjin rayedar êdî dibêjin wezîrê karê tenduristiyê do di daxuyaniyeka xwe da got ku rewşa her diçe xetere dibe. Li Amedê, Mêrdînê, Rihayê, Dîlokê ku vana bajarên Bakurê Kurdistanê ne herî zêdetir ciyên ku em bêjin nexweşîn lê tên dîtin van dere ye. Wek mînak jî li Amedê xwe jî herî em bêjin navçeyên ku xîzanin, navçeyên ku feqîrin, navçeyên ku em bêjin ji ber sedemên gundên wan şewîtan dîne, ji ber sedemên ku şer û pevçûn çêbûne wek yên Baxlera, wek yên Sûrê, navçeyên wan dere da daha zêdetir bandor heye û rêjeya ku nexweş tê de ne û daha zêdetirin. û li Bakurê Kurdistanê bi rastî jî tûşbeyên koronayê ku her diçin zêdetir dibin li Sêrtê, li Şirnak, Cizîrê, wiha li Amedê, Mêrdînê, Rihayê vana mixabin her ku diçe zêdetir bandor dê. û rayedarên Tirkiyê daneyê ku li destê wan de ne jî bi rastî par venakin. Yani vî warî da gelekî qesin ji ber çi jî ji ber ku bi rastî civatê kira par venakin û li gorî şert û mercên aboriyê tevdigerin. Dema bêjin aborî ji bo daha baş dire de herêj xwe wek ku tê zanîn aboriya Tirkiyê gelekî baş nîne ji ber hemû sedeman ji ber van hemû sedeman li gorî pergalan aboriyê tevdigerin. Ev slaytê de jî hûn dibînin bi rastî jî herî zêde yên ku em bêjin Bakurê Kurdistanê nîşan dê Başûrê Rojhilata Anatoliyê ev ya fermî di van demên dawî da di mehan dawî da em bêjin yên ku herî zêde li ser hezar nüfus da yên ku çê dibin ji em bêjin herî zêde ew e ku li hemû Tirkiye da Bakurê Kurdistanê ye yani bandor herî zêde li Bakurê Kurdistanê zêde dibe. Niha di vir da jî tê dîtin dîsa Bakurê Kurdistanê yên ku nexweşên ku nû dertên holê herî zêde ew ên ku Bakurê Kurdistanê ye. Çima li herêmê bandor zêde ye? Bi rastî jî wek ku mehanî ziman polîtîkayên rayedarên Tirkiyê bûn sedem ku li Bakurê Kurdistanê ev nexweşîn zêdetir sedemek xwe hene. Xîzanî yek xalekî herî giring e bi rastî jî ji ber ku gel şert û mercên wan ne baş e nikarin debara xwe bikin ji bo xwarûn û vexwarina xwe yani keda xwe ya rojane ku dibe ku bixebitin ji ber sedemên ku di malên qerebalık da jiyan dikin em bêjin ciyên ku malbatên ku feqîrin nêzîkî 10 kes di malekê da dijîn ji ber hemû van sedeman ew bûn sedem ku li herêmê bandor zêdetir dibe. Nedayîna agahiya perwerdeya bi zimanê zikmakî jî bi rastî li gor me li gor min xalekî giring e ji ber ku
gel فهم ناکه دبی که زیادتر رایدار امسازی وک سندیکا وک ین دن زیادتر گل دبی واریدا آگاهی بدین گل و daha زیادتر بیشن جبو که بزابن دبی واریدا خو بپاریزن ev derci ki masiye ki heye براستی و جبر سدمن جواکی جی یعنی لولات ما وک کتی زانین تزیه دعوت هر واشین و شاهی بگلم پری به هفدورا دین رو نشتاندن دچن سرلیان هفدو هر وها ججن جی همو اوانا همو جی دبن سدم که ev شو با کورونای دناف گل دا بلا ببین ها اتفازم بیتشتا بیجم وک odaya bijişkin Ahmed'e لسر مالپرا خو هر وک راپوران آماده دکن سری در روشا آمده که هری باجار مزنه باکوری کردانه او یندنه که روشا هرمه د سر مالپرا خود روشینن ین کد خوازن دکارن دوی دریداجی بشوپینن نها evji tiştên ku me amade kirbûn ji bo ji ber ku yani gelê me dibe ku çi bike baldar ve hişyar ve jiyanê ve parêzê ji bo van hemû tiştan jî dibe ku çi bike bi rastî jî etfazim bilestkirin bêjim yani her tim mesela şuştina dest tê xwe bi av û sabûnê herî kêm 20 saniye û herî girînge mesela viya me bi van rêzikan ji bo ku gel fehm bike me چه کربو لسر ریا مدیا جواکی مقار و کربو هر وا هری کم سه چار گاواج بو دور کنا هفدو فیزیکی و هر وها ام بیجن جین کوهون لیبون هر تم هوادار بکن او تشتکی گرینگه هر وها جلو برگم خو کوجدر و هاتن سریدا هواداران تندرستی کو جل شوشتن گرینگیا وی هر وها گر گازنجی هوی جبوی امبیجن او رقامین لزگینی لکیجان باجاری کیجان ولاتی بن لگوروی لی بگرن هر وها دما کو او نشانه نخوشی هبن دبی کو جدر وادا نکوخن امبیجن پشکینا وان کاغذ را بگیرن و هر کو دستمالا کاغذ تونه بیجی بچنگی خدا بپشکینن و هر وها گرا یا در وای ولات کتی حال حمودری ادی ev naxweşîn heye gera dervayê welat jî betal bikin ger ku girîng nebe rûberûnê wek destikê deriyan armatûrên lavaboyên ku her tim lêne ewana têr bişom şûştina wan gelekî girîng e xweş temasê dûr bixin ew gelekî girîng e û her wiha ger nîşaneyên wê hebin kesên ku nexweş bin bê maske dernekebin derva girîngiya maskê xwe o destê xwe pir zêdetir nebin dev û pozê xwe ew jî gelekî girîng e her wiha di vegera ji dervayê welat da ku ew nîşaneyên nexweşînê wan jî hebin çardeh roja di mal da bibînin û ew amûrên ku ji bo şexsî jî bikartînin ew bi tenê bikarbînin evan xala gelekî girîngin bi rastî jî evana hemû me ji bo gel jî par vekir her wiha dixwazim malperek karnêkê jî wera nîşan bidim ew jî wek dibistana tenduristî û polîtîkaya Atasoya yek ji wan pêşengên em bêjin ew bijîşkê ku bijîşktiya civakî kirî di Tirkiye û her wiha di yekîtiya bijîşkên Tirkiye da jî herî girîng e em wek şofenlerên we wek xwendevanên wî em wî jî vê malperê da jî rojane li Bakurê Kurdistanê û her wiha li Tirkiye çi dibe em dibêjin ez hêdî têm dawiyê dibe ku çi bêkirin bi rastî jî pergala kapîtalîzmê hetay li gor me ku nê guartin em ê hên zû bi rû bimînin niha em bi SARS-CoV-2 ra jara me ewelê belê niha em hatev bigerin wek cîhan ew ê gelek vayrûsên ginekê jî derkevin holê her wiha polîtikayên tenduristiyê welatiyên xîzan zêdetir biparêze li ser esasên wek heviyê bêdamezrandin ji ber ku tê dizanîn zêdetir xîzan yên kesên ku xîzanin kesên ku belengazin feqîrin zêdetir bandor ser wan hene û her wiha wek civîna îşev
çavkanî û serpêyatî zêdetir bê parvekirin ji bo gelê me ji bo em bêjin ka em dikarbin çi bikin her li welat her li dervayê welat li Ewropayê em hemû dibên ku zêdetir bên cemhebdû ev jî Kongreya Mezopotamyayê gelekî kes dizanê niha ve heft cara em hatûn cevbir ji ber geleke sedeman niha em nikarin van kongreda mezînin lê di wê hêviyê de me di rojên xweş û geş de rojê pêşerojê de em ê zêdetir werin rûbirû cem hevdû hem nîqaş bikin hem ê welatên xwe hem pirsgirêkên welatê xwe bi zimanê xwe derbigerin. Ez gelekî spas dikim ji ber ku mafên vê axaftinê dan me û her wiha em tê gihîştin ku her şar perçên Kurdistanê ka çi qewimîne zor spas dikim. Thank you very much. Gelek spas Gres Halis, Doktor Halis. Spas ji bo hevildane te. Ez dixwazim tiştek pirs bikim Doktor Halis. Ana li rewşa zindanê çawaye li girtîgeha li Amedê li derdorê Kurdistanê Bakur çawaye em jî yanî veke ku em dizanin niha gelek Kurd li zindanê de ye, zindana Tirkiyeyê de ye. Çava yani koronavirüs ev yani belav bû li nav zindanê da rewşa zindanê çawaye. Ez ê vegerim İngilîzî tu karî yani bersiv bide şunda. I just want to ask a question about the prison in Kurdistan, North Kurdistan. As we know, there are many thousand Kurds in prison, and I want to know how the COVID-19 is in prison. Yes, Dr. Halis Ferman. Niha bi rastî jî wekta mijaran zindana tê rojevê yani ne di vê rewşê de yani ne di em bêjin ku van bandora koronayê li hemû derê bandor kirî ne wê demê tenê da di dema ku aramî jî hebe di wê demê da jî bi rastî jî zindanên Tirkiye gelekî ji bo tenduristiyê ne baş yani me dikarê tenê rêjeya ne tendurustiya wî biaxivê gelek nexweşên em bêjin tê de ê penceşêrên yên nexweşên kronîk hene hebin yên ku temenê wan 650 zêdetir hene û zindanên Tirkiye bi rastî bi xwe jî kapasîteya xwe gelekî zêde ye yani hemû zindanên Tirkiye de nêzîkî 300,000 kes hebûn lê belê tenê ciyên ku dikarbin lê bimînin nêzîkî 150,000 yani di qat zêdetir li Tirkiye zindanê Tirkiye'de daha zêdetir kalabalixin ew bi xwe jî sedemek ku em bêjin sedemek ku tendurustiya yên ku li wir dimînin xera bibe gelekî kes fikaran dikirin ku li zindanê Tirkiye zêdetir bandor bibe bi rastî jî di wê hêle da jî bi zelalî nameşînin lê belê em tê dizanin ku gelek kes jî li zindana da bi nexweşînê ketî ji wan heng kes jî wek zindanan ya İzmirê wê derê yên ku mirivûn jî hebûn wan dera û zindanê Tirkiye'de gelek nexweş jî hene bi rastî jî em di wan fikara da bûn ku yani zagonekî wek hevî mesela derketa û hemû kesên ku dibin rîskê da viya derketina lê mixabin yên ku em bêjin jinan kuştibûn yan tiştên adlî dibêjin wan kiribûn ewana ji zindanan di destpêkê da destpêka ku êdî ev korona hat Tirkiye ji zindanê Tirkiye derxistin yên ku diziyê kiribûn yên ku em bêjin hin warên di nêkê da tiştên nebaş kiribûn ewana derxistin lê ew kesên pirî jê Kurd tê da kesên ji ber siyasî ji ber ku fikr û ramanên xwe hanîne ziman ew kes ku di zindana de ne ewana dernexistbûn lê em hêjî di fikra de ne ku bandor zêdetir bibe ew banga me jî her tim wek saziyên em bêjin tenduristiyê em bang dikin ku tiştekî wek hevî derê û ew kesên ku ji ber sedemên siyasî jî di zindana de ne derkevin.